Belê rêkeftina di navbeyna Encûmena Giştî ya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li gel hikûmeta nû ya Sûriyê, her wiha rêkeftina bi giştî jî ya Hesede ku li gel rêveberiya nû ya Şamê kiriye, em dê li gel Farûq Hec Mistefa rêveberê rêxistina Berçav ji Stûdyoya Kurdistan 24 biaxivin. Ti bi xêratê Kekê Farûq. Kekê Farûq vê ev rêkeftina ku li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd çêbûyî, yanî mirov dikarê vê rêkeftinê wekî berdewamiyeke rêkeftina ku di navbeyna Mezlûm Ebdê û Ehmed Şer de çêbûyî bigire dest? Erê ew bi xwe yek ji yanî wek karên hane ku lazim e bibe. Yanî yek ji tedî make ew e, ew rêkeftina Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'e lê o Efrînê jî û hîn rêkeftinên dînê jî girêdayê bi Efrînê, girêdayê bi Serêkaniyê, girêdayê bi Girê Spî. Yanî ev rêkeftinan jî wa werin çêkirine. Lê tiştek hê nizam yanî ez ke şexs ez bibêjim ku ez bîn birkî gelê me jî wa ye tirsek di hundirê min de jî dixuliqe. Yanî ez yanî pê dihisim ino ev rêkeftinên hane ku çê dibe ew bi xwe yanî tebîî ye tiştî wan ez jî fehm dikim ewana dixwazin namayekê bişînin Yanî raya giştî re ino ev rêkeftina bi serî dibe. Her dobe tiştekî dikin, karekî dikin dibe bi serî bibe. Lê terefî didiya ev rêkeftinên hane ku çê dibe yanî ê çê dike bi bi zanebûn çê dike. Yanî nizam ne sitfe ye. Eceb sitfe ye ku me ra pê bifikire ev rêkeftina Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'e di ewê de çêbû. Di meczera a sahil de a xelkê beravê xelkê elawî. Xerb nav lê dikin xerb yanî civata yên dewletên xerbê nav lê dikin dibê xerbî Sûriye. Yanî navê wê herêmê bûyê xerb Sûriye. Yanî rojavayî Sûriye. A rêkeftina a di serê berê çêbûyî û tenfîza xwe jî tedî yanî diho bû û hîro Ew ya jî roja meczera a li li Banyas bû. Û tevî ku ev yanî diyalogên hane li ser vê rêkeftinan tê çêkirin berê hatin çêkirine. Lê berê bi razî nebûye. Yanî ez tiştî pê hisiyam di mesela. Yanî tu dixwazî bêjî kekê Farûk ku Hin pêngav tên avetin ku hin rewşên din jî veşêrin. Pê veşêrin. Ji ber wê yekê ev rê girtin. Belê. Tiştekî din jî merî kane nas bike. Tu razî ez razî me em ne razî me. Yanî ez ne razî me. Ez dibêjim çimkî min yanî bîtirî ciyekî ez mufawedata fehm dikim û ez nîzaata jî çawa hil dibe ez jî fehm dikim. Ev ya ropelên muhim in. Yanî çi Şêx Meqsûd bê çi hêzê Telkê derê bê ropelên muhim in û em jî bi îtîbar nêrîneke giştî a siyasî ava dikine û em nûnerekî jî ji ber Kurdê Sûriyê ve em ava dikine ku vana berê xwe bidin Şam ku herine Şam bê ropel bin ku çi bikin. Yanî ku em çi bikin tişt yanî maf bi zimana nestandin. Maf bi bang bi banga jî nestandin. Ma û bi girî jî nestandin bi rastî ji te re bêjim. Maf bi yanî hêzên hane ku dest te de tu karibî çawa li xizmetî yanî mufawdatê xwe kî. Ez nabêjim ino Jonathan Randall çi gotiye ino Kurd di şerra de û di cenga de pir ser dikevin lê di ser tawlê û mufawdat û yanî diyalogê de jî yanî ser nakevin mixabin. Ez naxwazim vî çavî lê binêrim lê ez dibêjim eql yanî aqilî îhanî mufawdatekî Kurd ew ya pir aqilekî teng e. Yanî niha gava ku mirov bisînê bigirê destkekê ve roqenê gelek bi rastî gelek balkêş e ev tiştê ku tu dibêjî. Yanî dikarin Kurd li gel Tirkiye diyalogê bikin heta pêngavan bavêjin. Mesela ev proseya nû ya aştiyê li Tirkiye. Tu dibînê dem Partî diçê bi nîjadperestirîn partiya Tirkiye re dirûnê. Rast. Li Sûriye tu temaşe dikê yanî Mezlûm Ebdî dikarî bi Ehmed Şer'e re rûnê rêkeftinê jî îmze bike heşt xalan lê nikarin yekrêziyeke Kurdî Yanî ku ev çend dem e ku li ser tê karkirin encam hîn jî derneket. Na na ne encam yanî ew ez ji ber ku ez pê zanim yanî tiştin ez dizanim çawa çê dibe zirûfê wê û ew wê ew rêkeftina Kurdî bi rastî çêbûye. Yanî cahiz e jî û di beriyê te de ye jî. Yanî lê zerf pê gerek e, karin pê gerek e heta ku werin aşkerekirin. Bi erebî dibê îşhar yan îlan. Ew jî te dît hêzên me kurdî maşallah. Yanî pir in û kî û her kes jî dibêje ez û ne kesî dîn. Û duho jî te dî namayek yanî. Elmuhim ew kara bi serî bîye mala wan ava. Yanî kanibûn bi zû jî bi serî bikirana. Lê bi hukmî çanda siyasî kurdî hizbî ew ya tişkî wext pê gerek e heta were îşarkirin, were îlankirin. Mala her du terefa ava. Ez li ser rêkeftinê bi xwe ez dibêjim. Yanî yek tê îşaret mesela ku ez şexsekî ereb im ez bêm eceb sînor tên tehdîdkirine hêdina. Yanî ev 500 şervan niha bi sîlehê xwe ve Bi hîmayeta yanî emn el am heta sînorî Kurda yanî em bibêjin ê îdara zatiyê neqle wê derê dibin. Û çira her tiştî dibêjin hûn hûne her rojhilatî Ferat e. Hûn yanî bi mana rojavayî Ferat nema yanî tiştekî me tê tune ye. Rojhilatî Ferat. Û ew Dosaya tê xuyakirina hîn venebîye. Em lazim e ew haqirî kurdî hanî mufawedata dike vî rengî pê bifikire. Yanî sînor madem tên ew kirine, tên tehdîd kirine, heta were tehdîd kirin û heta tu mufawedata bikî ew sînora tu jî bivî yanî tiştek dibê tu hesabî va ropelên dest xwe de bikî. Va ropelana zû zû nedî. Bi rastî pir ropel hatin dayîne û heta sîxetê hane ku yanî ev rêkeftin tên çêkirin ew sîxetê hane pir liv pir riv jî jî dibe û pir dikarî lê bişxulî jî. Kekê Ferûxzanî mijarek heye yanî bi rastî niha gava ku Ehmed Şer hatî, desthilata nû hatî gelek caran daxuyanî dan gotin ku Kurd di ji alî rejîmên berê ve rastî gelek neheqiya hatine, rastî tadiya, zilma, fişara hatine lê xilas ev yek. Kurd dê rojên ronahiyê bibînin. Lê gava ku mirov temaşe dike niha desthilata Şamê ne li gel aliyên siyasî yê Kurd de heta niha nerûniştî. Mesela diyaloga niştimanî çêbû, Kurd tê de nebûn. Hikûmeta nû çêbû, Kurd tê de nînin. Heta rexneyên Kurdan jî di vê derbarê de hene. Destûr hate çêkirin, destûreke demkî jî be, lê qet behsa pêkhateyê nayê kirin. Kerem ke ev. Rastî kek Cemal ez bi xwe li Şam bûm, min kesên hane nêzîkî hikûmetê û mêjiyê wan jî û ez hatim vir jî min yanî kesên hane dî. Mêjiyê wan çawa ye? Mêjiyê wan çawa ye? Na na mêjiyê wan Kurda lîskeke bi Kurda dikin. Ev di ziman in. Bi gotina şikleke û tevkîra wan û û karê wan şikleke. Dixwazin yanî em Kurd wek yanî wek heta ne muwatinî derece yekê çimkî ev destûriyê tu qal dikî ti cara muwatin derece yek li Sûrî gişkî nehîşt. Yanî yek jî wextê dibê dînê reîs îslam e. Bi mana ew mesîhî ew ya ne muwatinî yekem e. Muwatinî dereceyê didiya ye. Ne. Heta merselak wextê tu dibê fiqh el îslamî ew ya el mesder el reîsî yanî ew ya mesderê hanê ku çi qanûn û teşrîat derkevin ev fiqh el îslamî. Lê vegera we berê. Di wir de tê ew kirin û bin de jî çimkî dibêje dibê yanî îtîqadê ê diyanetê, diyanetê semewî ê hane ku resmî diyanet ewa yanî tê îhtiramkirin. Wextê tê îhtiramkirin teyb êzdî ne diyaneteke semewî ye. Ti meanto heqê êzdiya nedayî û ev êzdiya meanto dihise ino muwatinekî dereceyê di diyan e. Ku wextê tu nêvê Sûriye dikî erebî hema di destûrê bi xwe de jî û ev destûra jî piştî rêkeftinê hat bira xeberê te jî hebe. Yanî û piştî ev tesrîhatên wan dayî çi şer'e roja yekem de ino Kurd birayê me ne û wa zilm û zorê ser çûyî te babam zilmê hane ku çûyî de rake Çira ranakî? Yanî di va 23. Ez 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 awayekî konkret bipirsim kekê Farûq ger tu bi kurtî jî bersiva min bidî. Ger Kurd bi awayekî yek rêz bi yek şand li gel Heyet Tehrîr Şam rûnin. Ji ber ku ev hikûmet hikûmeta Heyet Tehrîr Şam e. Yanî ew ew dibêjin me hilweşandine di pratîkê de ne wisa ye. Kurd dikarin fişarekê li Şamê bikin û Yanî. Pêşerojeke baş bo Kurdan hebe. Yek rêz bin bi yek şand li gel Heyet Tehrîr Şam. Ku em yek rêz bin jî û ku çi bi me re be ku Tirkiye razî nebe nabe. Belê. Heta ev rêkeftina li Şêx Meqsûd dîsa Tirkiye destê xwe tê dabû. Belê. Ev rêkeftina. Û mersela yanî hikûmetê Tirk bû. Ew hanî ku nav dixwandin ew ya berdevikê yanî ew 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 Tirk e eslan. Yanî ew ya ji Tirka re dixebite. Û îhanî destûr çêkir berdevikê çêkirinê destûrê ji Tirka re dixebite. Yanî ku Tirk razî nebin nameşê. Lê niha nida tiştên ne tên avakirine. Tedî Îsraîl aşkere hîdina aşkere kir ku em Tirkiyê nema qebûl bikin. Yanî di erdî Sûriyê de. Dibe hebekê ev rêkeftinên hane ku çêdibin Mala wan ava çimkî xelkê me hinek hene murtah jî bûn bi rastî. Çimkî tirseke mezin li ser wan hebû ew hebû. Lê yanî pê bifikirin kîja wereqê bidin û kîja wereqê bêlnin royê reş. Royên reş pêş me hene çimkî. Yanî divê em wa wereqan bizanibin bi kar bînin. Bizanibin kar bînin. Belê. Gelek spas bo te kekê Farûq Hecî Mistefa li stûdyoyê mêvanê me.